Bajarê Der'a yê Sûrî bitir ji her cihekî di li Sûriya bûye meydana tundûtîjiyan di nêvbera hêzên ewlekariya hikûmetê û xwepîşanderên li dijî rejêma Beşar Esed. Li wê derê xelk hatiye kuştin, hikûmetê dora bajar jî girtiye. Li vir li Amerîka û li Alexanderiya nêzîk Washington xanimek dijî, belê di keserên wan rûdana de ye. Hala Ebdulezîz babê wê hatiye kuştin li Der'a û keça wê jî asê maye. Em îro diçin mêvaniya wê belku dema ew ji me re biaxive hinek ji kul û keserên xwe birevîne. هيك وعرفت انه بابا استشهد وانقتل بعد الصلاة وهيك. Min zanî babê min şehîd bûye. Piştî nivêjê hatiye kuştin. Di pê re xelk hate serxweşiyê. Vîdeoyek digel hevalek ji wan bû. Dema min berê xwe dayê, min zanî ew bavê min e. Min dît ka çawa ew radikêşan. يعني ما قدرت استوعب المنظر حتى يعني كل العالم اللي كانوا بالفيديو شفتهم يعني بعرفهم يعني شخصيا. Min xwe negirt, min gelek ew kesên di vîdeoyê de nasîne. Ez bi xwe wan nas dikim. Di nav de zarokekê 8 salî û mamostayekê min e. Ew hemû bêguneh bûn, wana dest di siyasetê de nebû. Di vîdeoyê de ne bes babê xanim Hala Ebdulezîz yê li cadê hatî kuştin diyar dibû, belku zarok jî. اسمه محمد خليل حمودة يعني 8 سنين ضاربينه براسه يعني أنا ما قدرت. Ew zarokê 8 salî navê wî Mihemed Xelîl Hemûd e, gule li serê wî dabûne. Êk neşêt berê xwe bidet wan wêneyan. ليش عم يعملوا هيك؟ Hala Ebdulezîz li Amerîka dijîtin li meha 3 Adarê ew ji bo seredanê li Sûriya bû li meha 4 Nîsanê ew vegeriya ji ber destûdarê alozê Sûriya lê wê rewşa nexweşa welatî bi çavê xwe dît. الوضع كتير كان متأزم وقتها و يعني كنا كتير يعني بالبيت وأنا من الناس اللي شفت السنايبر. Destûdar gelek nexweş bûbû, girj bûbû, min bi xwe sêrevan li serê avahiyan dîtin. Kesên nedwêrî derkevit. Du roja ez li bajarê Der'a bûm, min neşiya dapîra xwe bibînim. Me neşiya ji malê derkevîn. Xelk gelek ditirsa heta demê xwepêşandan nebûn. Ji roja 22 meha Nîsanê dema babê xanim Hala Ebdulezîz hatiye kuştin, wê peywendî digel malbata xwe nemaye û keça wê Îzabela ya 5 salî li cem dayika wê maye û çi ji wana nizanitin. بنتي عند أمي إيه يعني هي اللي عم تدير بال عليها وأنا ما فيني أسمع صوتها لحد هلا يعني. Keça min li dev dayika min e û heta niha min neşiyaye dengê wê gulê bibim. Telefonet birîne û ez nizanim ew disaxin yan mirîne. Ev e 10 roj in ez gel keça xwe neaxiftî me. Her roj 30 heta 40 caran hewl didem, telefon bi dest nakevit. بس إن شاء الله يكونوا بخير. Birayê min yê biçûk şok bûbû, di gotinê nemiriye nivistiye. Ez hêvî dikim dengê dayika xwe û keça xwe bibîsim û yê birayê xwe jî. Ez hêvî dikim ew bi selamet bin, min nevêt kes û karê xwe yê dî ji dest bidem. Babê min çû, ez hêvî dikim telefona vekin heta ez tiştekê ji wan bizanim. Ez nikarim herim wê derê, min divêt serxweşiyê li dayika xwe bikim. Rûdanên bajarê Der'a dest pê kir piştî hikûmetê zarok girtîn û eşkence dayîn çunku dirûşmên dijî rejîma Beşar Esed li ser dîwara nivîsî bûn. 40 طفل من المدارس وهيك وأنا 40 zarokê girtin. Ez zarokekê ji wan dinasim. Dayika wî ji malekê direvand malekê heta nekevit destê wan. Belê ew girtin. Min zarokekê 8 heta 9 salî dît nînokê wî helkêşabûn û nîşanê te derba li ser leşê wî diyar bûn. Ew zarokê çi ji siyasetê dizanît heta eger li ser dîwarî nivîsandibit dora te hat doktor. وأنا من بيناتهم يعني. Dora te hat doktor mebesta wan ew e roja Dr. Beşar Esed hatiye serokê Sûrî yê cihê babê xwe girtî berî pitir ji 10 salan. المجرم بشار الأسد ليش عم يعمل هيك ما حدا كان يعرف. Beşar Esedê tawanbar çima wisa diket? Kes nizanet. Xelkê ew nevêt, me ew nevêt, bila ji Sûriya derkevit. Xwînriştin bes e, dawiya rejîma Sûriya hat, digel kuştina zarokê êkê.